Carek din de Tevgera Hîlala Zêrîn a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi şahiyekê Peymangeha Bilind a Hunerê li bajarê Hesekê vekir. Peymangeha Bilind a Hunerê bi beşdariya nûnerên saziyên çandê, Rêveberiya Xweser û YPJ'ê hat vekirin. Di şahiyê de axaftin hat kirin û vekirina peymangehê li gelê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat pîrozkirin. Piştre komên hunerê berhemên xwe pêşkêş kirin û beşdaran jî dîlan gerand. Peymangeha Bilind a Hunerê ji beşên wênexêzî, peykersazî, muzîk, şano û sînemayê pêk tê. Yan ji me re rojeke dîrokî ye ku em di cihekî wilo pîroz bi saya xwîna şehîdan, 12,000 şehîdan ku di vê şoreşa Rojava de xwîna xwe rijandin, îro bi saya wan em di cihekî ku gerek berî niha jî vebaye lê gor û derfetên hebû, zehmetiyên wan hebûn, heya astekê jî ku hevala berxwedanî kir ku cihekî bi vî rengî vekir ji bo taybet parastina beşên çandî yan jî dengên jina yan bi hemî rengên jina ku îro li vê derê karibin cihê xwe bigirin, rastî ji me re ew serkeftina ku em me dixwest û em gihiştênê. Şanslî dibîne ku peymangeheke vî rengî, peymangeha jin li vê derê tiştekî pir cuda ye, pir xweş e. Hunera xwe pêş bixin, çanda xwe biparêzin. Yanî em vê derê de pir xweş şansî dibînin ku em cihê xwe vê derê de bigirin. Em pir kêfxweş in.